Teqrîben sê xelat heta niha wergirtin di warê çîrokê de. Ji xwe ya dawî îsal bû. Me ji ya dawî dest pê bikin. Îsal ser çîroka Taxa Filan, Festîvala Çîroka Kurdî ya dehemîn ku ji hêla Yekîtiya Nivîskarên Kurd Sûriyê hat lidarxistin û dora sîh kêm sîh nivîskarî çîroknivîs tê beşdar bûn. Çîroka me a Taxa Filan çîroka yekê Yani xelata yekê bi dest xist. Ji xwe taxa filan berî niha ji te xwe te behs kir te got Amûdê û çawa zaroktiya te. Taxa filan beşek ji zaroktiya me bû li Amûdê. Ta em mezin jî bûn em ji wê taxa han nûro tirs bûn. Hertimî ew sawa wê taxê dilê me hebû. Ji ber dê û bav û civakê û derdorê Nerm taxa gawira, taxa filan û şerjêkin. Em pê tirsan belkî ne xwe newlo bû. Lê bes wek me pê bitirsîn, wek gurê manco hate. Ner taxa filan, ner nêzîk taxa filan te şerjêkin te bixwin. Em pê tirsan wê çaxê. Ew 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 xeyala han mat serê em de. Çîrok behsa kesekî dike, zarokekî dike ku ew zarokê han xwe ez im. Û zaroktiya wî û feqîriya wî, feqîriya malbatê û û ew tirsên ji dibistanê û zimanê erebî û nixasim ku rêvebirê dibistanê tê guhertin yekî fileh tê û tê çawa ji zarokek derbasî medreseyê bibe wê dibistana xwe bibe û dibêjin fileh zaroka dixwin û rêvebirê wî fileh hat yekî ne. Ev wilo bêtir bûyerê wê vê derbarê de ne. Ez kêfxweş bûm çêya ku ev xelata yekê wergirt. Xuyanê bû gor komîta nirxandinê çîrok hêja bû. Ev îsal min wergirt ev xelata yekê.